Kuştina mîrekî DAIŞ'ê li gel 12 çeteyan û rêzgarkirina 60 sivîlî li bajarê Minbicê. Çekdarên Îslamî gundekî Efrînê topbaran dikin û li Helebê kuştina 47 sivîlî bi bermîlên rejîmê. Piştî şerê wê, Orient News yekem car derbasî bajarê Nisêbînê dibe û Erdogan bê HDP li gel rikberiyê dicive û piştî heyvekê dê berê xwe bide Rûsya. Dubare silav. Wezareta Derva ya Amerîkî ragihandiye ku Amerîka ji ber xatirê qehremaniya ku pêşmergeyan di şerê DAIŞ'ê de nîşan dide, Fişarê xistiye serê Bexdayê da ku razî bibe Herêma Kurdistanê jî tevlî civîna endamên Hevpeymaniya Dijî DAIŞ'ê bibe. Di roja bîstî vê heyvê de li paytexta Amerîka li Washington civîna welatên endamên Hevpeymaniya Dijî DAIŞ'ê hatibû lidarxistin. Di wê civînê de destpêkê tu kes ji Herêma Kurdistanê nehatibû vexwendin. Lê piştî ku şêwermendê Encûmena Asayîşên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li hemberî wê yekê nerazîbûn nîşan da, nûnera Herêma Kurdistanê li Washington Beyan Samî Ebdurehman bo civîne hatibû vexwendin. Li ser wê krîzê berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkî John Kirby şeva borî ji Telefizyona Kurdistan 24 re axifî û ragihand ku helbet ew qedrê pêşmergeyan dizanin û ji ber wan qehremaniyên pêşmerge û qurbaniyên ku pêşmerge di şer dida ew girîngiyê didin pêşmerge. John Kirby li ser civîna endamên Hevpeymaniya DAIŞ'ê jî gotiye ku em ji ber mêrxwazî û qurbaniyên pêşmerge fişar xistiye ser Bexdayê da ku razî bibe Herêma Kurdistanê jî tevlî civînê bibe. Berpirsê pêle bilind yê Partiya Komarparêzên yên Amerîkî John Bolton diyar kiriye ku Iraq têk çûye û niha jî dem dema ragihandina serxwebûna Kurdistanê ye. John Bolton daxuyaniyeke taybet gotiye ku em ji gelê Kurd re azadiyê dixwazin û dive dewleteke Kurdî di nav aramiyê de were ragihandin. Her wisa Bolton destnîşan kir ku dema ragihandina serxwebûna Kurdistanê ye. Ji ber ku hikûmeta Iraqê têk çûye û Kurd jî dikarin xwe bi rê ve bibin. Ti kes jî nikare bi zorê wan li gel Iraqê ve bihêle. Biryardarê Komîteya Asayîşan û Berevaniyê di Parlamentoya Iraqî de Şêwan Abdullah ragihandiye ku Wezîrê Berevaniyê Amerîkî komek hêl û merc ji bo Serokwezîrê Iraqî danîne û ew nikarin wan hêlan piştguh bikin, yek ji wan ku bajarê Mûsilê bê pêşmerge rêzgar nabe. Şêwexan Abdullah gotiye ku seredana Wezîrê Berevaniyê Amerîkî ji bo Ebadî ji bo pêbabendiya fermanan û pêlanên Amerîkî ye. Amerîka jî komek hêl ji Ebadî re danîne. Ebadî nikane wan piştguh bike, bi taybetî xala ku bêy pêşmerge şerê Mûsilê dest pê nake û dive hemahengî li gel pêşmerge jî hebe. Ji başûr em herin Bakurî Kurdistanê hate zanîn ku mayîneke çandî bi tirimbêleke artêşên Tirkî de li bajarê Mêrdînê teqiya ku tê de sê lesgerên Tirk hatin kuştin. Ajansa Anadol li ser zemînê hîn jêderên ewlekariya Tirkî diyar kir ku gerîlayên pkk mayînek li ser riya Darîk ya bi ser Mêrdînê ve çandî bûn û dema tirimbêleke artêşa Tirkiya li heman navçeyê digeriya pê de teqiya. Di encamê de sê leşgerên Tirk hatin kuştin. Piştî rûxandina firokeya Rûsî ji hêla artêşa Tirkî ve û nêzikbûna Tirkî ji Rûsya ve hate tekezkirin ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dê nehê heyva tebaxê ve seredana bajarê Sankt Petersburg li Rûsya bike. Piştî xistina balafira şer ya Rûsya yekemîn seredana fermî ya Tirkî Îro ji aliyê cîgerê Serokwezîr Memed Şemşek û şandê pê re li Mosko hate ragihandin. Piştî ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan nameya lêborînê ji Serokê Rûsya Vladimir Putin re şand, ev cara yekemîn e di asta wezîran de hevdîtin di navbera Enqera û Mosko de çêdibe. Cîgerê Serokwezîr Memed Şemşek diyar kiriye ku Erdogan jî dê nehê tebaxa bê seredana bajarê Petersburg bike. Tirkiye di 24 ê Kanûna îsal li an sala borî ve li ser sînorê Sûriye balafireke şerî ya Rûsye xistibû. Piştî wê rojê heta meha borî têkiliyên Rûsye û Tirkiye hatibûn birîn. Li ser vedenga derbeya leşkerî Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP Selahedîn Demirtaş da zanîn ku texmîn e wezîr û parlamentoyên AKP'ê jî pişta xwe dabûn derbeya leşkerî. Demirtaş aşkere kiriye ku aliyên derbeya leşkerî bi rê ve dibirin nas in û texmîn heye ku kesên pişt dane derbeya leşkerî endam û serkirdeyên AKP'ê bin. Tê zanîn ku di dema tevliheviya derbeya leşkerî ya Tirkî, HDP û alîgirên xwe pişta xwe dana akp û li dijî derbeya leşkerî rawestiya. Piştî derbeya leşkerî û girtina hejmareke mezin ji hêla hikûmeta Tirkî ve, duh Serokkomarê Tirkî pêşwaziya partiyên dijberiyê li Koşka Seroketiyê kir, bê ku vexwendinê ji partiya HDP re bişîne. Ji aliyê xwe ve Demirtaş rexneyên toj li kiryarên Erdogan kiriye û ew bi bêfehmî nîşan kiriye. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bo gotûbêjkirina derbeya leşkerî ya pazdehê Tîrmehê û çareserkirina pirsgirêkan bi riya diyaloga siyasî bi serokên her du partiyên CHP û MHP'ê re civînek li dar xist. Doh Yekşemê Recep Tayyip Erdogan li Koşka Serokatiyê pêşwazî li Serokê Giştî yê Partiya Gel a Komarî CHP Kemal Kilçîdar Oglu û Serokê Giştî yê Partiya Tevgera Netewperêst MHP Dewlet Bahçelî û herwiha Serokwezîrê Tirkiyê Bin Elî Yeldemir kir. Berdevkê Serokomariya Tirkiyê Brahîm Kalin derbarî vê civînê de ragihand ku hevdîtinê bêtirî du demjimêran dom kir û tê de aliyên beşdar derbarî hewla derbeya leşkerî ya pazdehê Tîrmehê de gotûbêj kirin. Îbrahîm Kalin her wiha daxuyanî kirin ku Erdogan di vê civînê de amaje bi şeva pazdehê Tîrmehê kir û da zanîn ku dijatîkirina derbeyê û piştegiriya demokrasiyê, serbixweyê û serweriya yasayî helwesteke zelal û durist bû û bo wê yekê jî spasiya serokên partiya kir. Her wiha Erdogan ji aliyê xwe ve ragihand ku têkoşîna li dijî rêxistinên terorîstî ya Fethullah Gulen û pkk û gefên din ên ewlehiyê dê berdewam be. Her wiha berdevkê Serokkomariya Tirkiyê ew jî aşkere kir ku aliyê beşdar di hevdîtine de derbarî hewla derbeya leşkerî û pêvajoya rewşa awarte de û bo çareserkirina pirsgirêkên hevbeş tekezî li ser diyalog û mekanîzmên siyasî bi awayekî bi bandor kirin. Ji aliyê xwe ve Selahedîn Demirtaş hevserokê HDP rexneyên tund li Serokkomarê Tirkiyê kirin û helwestê Erdogan jî bi bêfehmî da zanîn. Her wiha Demirtaş dilgiraniya xwe ragihand û diyar kir ku ev ne hilbijartinên da ku bi lez werine kirin û got jî ew partiya siyane li Tirkiyê û hewl berdewam in bo dûrxistina wan ji meydana siyasî. Demirtaş domand ku HDP nîşana demokrasiyê li Tirkiyê ye. Di heman demê de Demirtaş hêbetiya xwe ji bo bêdengiya partiyên opozisyonê li ser helwestê Erdogan axivî û got, Ew jî weko partî ji rewşê dilgiran in, wan jî proje bo derbazkirina Tirkiyê ji wê qeyranê hene, lê xudanên wê hizrê nikarin pirsgirêka Tirkiyê bi hesanî çareser bikin. Li gorî çavdêrên Kurd, ku bi vî rengî Erdogan dixwaze Kurdan di hikûmetê de tune bike. Û naxwaze jî ku Kurd nêzî tevgera siyasî li Tirkiyê bibe. Lê gelo dê HDP û alîgerên wê bi vê yekê razî bin yan gotinên din li ban wan hene? Belê temaşevanên hêja babeta Bakurê Kurdistanê û Tirkiye me gengeşe bikine digel nivîskar û rojnamevan ji nivîsgeha me ji Istanbulê birêz Mihemed Elî Erdogan mîvanê min e di riya satelayt de. Birêz Erdogan tu bi xêr hatî vê bultenê. Têkiliyên Tirkiye û Rûsye careke din ê xurt dibin. Hîro cîgerê serokwezîrê Tirkî berê xwe daye Istanbul Moskoyê. Her wisa di heyva bê de jî Erdogan jî diçe Mosko. Wek ku Kurd dibêjin mero karê bêje ku ne hûz ket ne av rijiya. Piştî ku ew hewla şoreşa darbeya leşkerî beriya wî jî tebî hikûmet yan ew serokatiya AK Partiyê didît ku bêhna darbekî tê, darbekî leşkerî ew hingî gav avêtin. Bi lez û bez serokwezîr hate guherandin. Û hikûmet hate guherandin û têkilîn xwe bi Îsraîl û Rûsya re baş kirin. Piştê wê hewla înqilaba eskerî. Yê têkiliyên Tirkî û Rûsyayî zêdetir xweştir bibin. Tirkî em wisa dibînin ku aliyê xwe ji Ewropa zêdetir bizivirîne ber bi Rûsyayê ve têkiliyên xwe geştir û xweştir bike. Belê. Kek Erdogan li milekî dinê ev ê siyaseta derveyê. Li siyaseta hundir jî Erdogan li gel rikberiyê dicive bê HDP. Nîşan çi ye? Yanî HDP ewilê ez vê bêjim, vêga psîkolojiya raya giştî heye. HDP yan hevserokên HDP'ê dema ku xeber didin ew psîkolojî û hisiyata raya giştî li ber çavan nagirin. Yanî dema xeber didin, dema beyanatên siyasî didin gelek rayedarên HDP'ê Psîkolojî û hisiyata raya giştî li ber çava bigirin li gor wî xeber bidin. Yanî tu feyde nîne ku HDP her tim her tim yan pkk her tim her tim li dij Erdogan be, şerê Erdogan bike. Ev tu feydê ji HDP'ê re jî nayîne, tu feydeyê wî ji PKK'ê re jî nîne û ji Kurda re jî nîne. Yanî dijberiya Erdogan, dijberiya AK Partî Ji Kurda re feyde nayîne ez wê bêjim. Belê kek Erdogan li dema dawiyê de di dema derbeya leşkerî de me dît ku HDP û alîgirên wê rabûne kolanan û pişta xwe dana Erdogan li dijî derbeya leşkerî. Yên ku li bajarên Kurdan derketin qadan û meydanan alîgirên AK Partî tê de hebûn, alîgirên partîkî din yê Kurda heye, partîkî biçûk be jî Hudapar heye, alîgirên wan bûn. Kesên di nav di nav HDP de ne rey didin HDP û muhafazakar in. Yanî ew jî xwe berdabûn meydanan. Lê HDP bi şekleke fermî û bi cidîyet û bi girseyên mezin tevlî wan xwepêşandanan nebû. Em nikarin wê bêjin. Yanî bi awayekî cidî HDP piştgiriya Vê bertekê neda. Lê em nikarin bêjin HDP piştgiriya darbeya leşkerî kiriye, em vî jî nikarin bêjin. Lê yên ku rayê xwe, dengê xwe didine HDP'ê, gelek ji wan xwe berdan meydana, ew jî bi meyildarên AK Partî û ew miletên din re ew jî xwepêşandan kirin. Ez vê bêjim beriya vê muhawela înqilabê, vê hewla darbeyê, Pkk rewşa darbeyê anê meydanê bi kolandina hendekan bi şerê li dij Tirkî, li dij hikûmeta Tirkî bi gengeşiya di nav Tirkî, di nav bajarên mezin de wan bombeyan hin endamên pkk leşê xwe ve girê didan û di nav gelek ciyan de teqandin. Ev rewşa darbeyê anî holê. Yanî ji darbeyê re zemînek amade kir, ji înqilabê re zemînek amade kir. Li Tirkiyê gelek tehlîlên siyasî jî hene ku dibêjin piştî piştî ku navbera koma Fethullah Gulen û Erdogan û AK Partiyê xirab bû, Navbera pkk û navbera Qendîl û KCK û navbera Fethullah Gulen de, Cemaeta Fethullah Gulen de nêzbûnek çêbûye û têkiliyek çêbûye. Heta Tu dixwazî bêjî ku ku pêşiya pkk di va derbeya leşkerî de hebû, di va hewldanên derbeya leşkerî de hebû, pkk tê de berpirsyar e? Pkk KCK bi bi siyaseta xwe bi bi tevgerên xwe yên nerewa wek kolandina hendekan ku ev tu mantiq wî qebûl nake di nav bajaran de di nav kolanan de di nav meheleyan de hendeka meriv bikole û wan yên ku li wan meheleya de rûy dinin wan taxa de rûy dinin wan bajara de rûy dinin ew mexdûr bibin perîşan bibin ev ev tu mantiq wî qebûl nake bi wan tiştan û teqandina bombeyan li bajarên mezin wek Stenbol û Enqerê zemînek ji bo darbeyê anî holê. Ev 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 ber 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 çav e yanî. Gelek spas ji nivîsgeha me ji Stenbolê rojnamevan û nivîskar Mihemed Elî Erdogan bo dema beşdariya te. Belê, li navçeya Nisêbînê ya Mêrdînê piştî derbasbûna 130 rojan qedexeya derketina derva li deh taxan hate rakirin. Lê du qedexeyê bajarekî kavilkirî weke Kobanî maye. Li navçeya Nisêbînê bi hezaran xanî hatine xirakirin û bi hezaran jî ji ber guleyên tang û topan zirarên mezin dîtin. Duh qedexegerîn li ser deh taxên bajêr rabû û bû fersend ku Orient News da piştî wêranê seredana bajarê Nisêbînê bike û halê wê nêzik bişopîne roniyên bêtir di rapora nûçegihanê me Mihemed Mehdî ji Nisêbînê. Ev der ne bajarê Helebê taxa Şêx Meqsûd ne jî bajarê Kobanê ye. Ev der bajarê Nisêbînê ye ku heft meh e şerê dewletê û mîlîtanên YPS'ê tê de diqewime û tavilê bû bajarekî kavilkirî. Qedexegerîna ku ji çardehê Adara îsal vir ve li ser Nisêbînê bû do saet dudoyan ji ser deh taxan hate rakirin. Bi rakirina qedexegerînê tabloya şer baştir derket holê. Ne mal mane ne jî tax. Xwecihên Nisêbînê yên ku salixa rakirina qedexegerî nistandin, yekser hewl dan ku xwe bigihînin bajarê xwe. Lê ji ber şûnên kontrolên polêsê dewletê, gihîştina Nisêbînê bi zehmetî pêk hat. Nisêbînî ji rakirina qedexegerînê razî bûn, lê bi dîtina tabloya şer yê ku li ser Nisêbînê gelek bi hêrs ketin. Elhemdulillah va hatin vê derê ev îro serê ev çar mehê me Em nuh nuradene. Xbegovêna me nekin, xaniyê me xera nekin, me mihtacî metrepor û însana nekin. Bi tenq û topê xwe anîn, xaniyê me ser me xera kir. Me hewa kir Xwedê. Yanî me em me ji bi înşallah em ê ji bin vê zilmê derkevin. Bi vegera Nisêbînê xwecihên Kurd bi xisar û ziyana ku bi serê wan de hatiye hesiyan û niha bendewarê dewletê ne ku xisara wan li wan vegerîne. Gelek zarar gelek zarar çêbûyî pêşeş heft mehelle hatine xera kirin feqet dewlet dibêje wê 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 ucreta wa bidê wa. Hêviya me ji dewletê ku yardimê bi wan feqîrê ku bi xanî wa malê wa xera bûn ku dewlet yardimê wan bike. Em dixwazin ku pevçûn çênebin, xweşî çêbibê. Milet milet bi çav yanî bi xweşiyê li hev meyzînê. Zarar û ziyanê milet bên dewlet destê xwe bavêjê wana. Nivîskar û lêkolîner Şerefxan Cizîrî ji eşîra Omeriyan e. Ew bi salan li Swêdê dijiya û bi kar û xebata entelektueliya Kurdan mijûl bû. Beriya çend sal berê vegeriya ser axa bav û kalan. Ev e 134 roj e ji mala xwe dûr e. Şerefxan Cizîrî jî ji vê rewşê gelek bi gazinc e û her wisa rexneyên xwe li du aliyên şer jî dike. Malê me bê bê xwedî mabûn, darê me bê av mabûn, zarokê me nikarîbûn biçûna mekteba yanî dibistana. Her kes wek noka noka golkevir keve, her kes kî çû bi deverekê. Dawî dawî piştî pê çar pênc mehal mala xwe vedigerin û dên li mehelê xwe li taxê xwe dinerin digirîn. Ê ku zerara mezin ji vî îşî dî gel bi xwe bû. Lê tu ji kê ji wa bipirse dibê me ji bo gel ev kiriye. Nisêbîn ket destê polîsa û dorê avayî ez ê avayî destê wa de yû. Wa ala wa jî li pişt me ye û we dît mesela li ser gelek malê Nisêbînê ala Tirkî ji niv di ji niv di doş dibê. Ha ev bû yanî ew Chicago me dixwest. Qedexegerîna li ser deh taxên Nisêbînê rabû. Lê belê rewşa awarte li Nisêbînê berdewam e. Ji ber ku ew seyareyên dixwazin daxilê nav bajarê Nisêbînê bin, di du kontrolên polîsan de derbas dibin û wisa daxilê nav bajêr dibin. Lê belê ev dibe sedemê ku Îzdîhamekî mezin li ser rê û dirbê Nisêbînê çêbe. Mihemed Mehdî, Orient News, Nisêbîn. Belê temaşevan hêja em e hîn rewşa Nisêbînê nas bikine û nûçegihanê me Mihemed Mehdî li gel me ye lê niha ew ya li Amedê ye vegeriya Amedê. Mihemed êvar baş ji te re tu bi selametî ji Nisêbînê vegeriyê Diyarbekirê Amedê. Gelo dema seredana te de bo Nisêbînê çi tiştê herî balkêş ku mero lê mêze dike yê dibîne? Tişta herî balkêş ew bû Kek Ebdo, mîna ku ew şerê ku di wê de qewimî bû, ew însanên di wê de hatibûne kuştin ji du aliyan, yanî hem ji aliyê YPS û hem jî ji aliyê hêzên dewletê. Te digot qey bi destê me hatine kuştin, bi destê rojnamevanan hatine kuştin ji ber ku tewrê Polês û hêzên dewletê gelek hişk bû, gelek tund bû ji ber ku yanî wan karê xwe dikir û me jî ji aliyekî wek rojnamevan, wek nûçegihan me dixwest ku em karê xwe bikin lê belê ji me re astengî derdixistin. Her wisa ez bûm li ser tîma Orientê û Kurdistan 24 û Rûdaw ji xwe raya giştî bi vî hesiye ku em hatine binçavkirin û nehiştin ku em baş xweşik wan dîmenên Nisêbînê tomar bikin. Tişta ku herî bala min kişand yanî mîna ku cihekî di binê îşxalê de bû her der bi ala Tirkan hatibû em bêjin Daliqandin û gelek tewrê wan hişk bû li hember hem xelkê hem jî rojnamevanan. Baş e. Mihemed, wêrana ku tê de çê bûye çi ji aliyê YPS, Çi jî ji aliyê hikûmeta Tirkî ve ku di serê welatiyan de ciriya di serê welatiyan de hatiye. Ti plana nûavakirina bajêr wek mesela Kobanê tune ve ye, ti umdiyên ku welatî vegerin bajarên xwe û vegerin malên xwe tune ye. Belkî we û temaşevanên me hemû di dîmenan de dît. Yanî bajarekî ku bi wî hawê hatiye kavilkirin, hatiye xerabkirin. Durist duristkirina wî û bi ser xwe kirina wî bi rastî demekî gelek dirêj jê re dibe. Gelo dewlet dê bike an na belê hêviya xelkê ew e ku dewlet tekez hewldanê xwe bike û Nisêbînî disa reke ser piyan. Lê belê ji Sûra Diyarbekir, ji Sûra Amedê jî em vê dizanin heva çend mehe qedexegerîn ji ser rabûye û hîn jî em bêjin tu gavekî wisa ber bi çav nehatiye avêtin. Yanî biya min heger ku ji îro dest pê bikin belkî heta du salan Nisêbîn bi ser xwe ve were kekar. Belê gelek spasiya te dikim Mihemed Mehdî nûçegihanê Orient News ji Amedê gelek spas. Li Kurdistana Iraqê û di yekem car de di sînemaya Kurdî de encamdanê filmekî bi navê Silav Pêşmerge bi awayekî action ber bi dawiyê ve diçe û wê di demeke nêzik de li sînemaya cîhanî bê pêşkêşkirin. Ev film ji derhêner Hesen Elî ye û qehremanê wê jî Ehmed Rambo yê ji xelkê Hewlêrê ye, yê ku çêndin xelatên cîhanî di werzeşê de ên laşciwaniyê de wergirtine. Her wisa sinarsestê filmê jî ji Kurdên Rojava ye û navê wê jî Seîd Mehmûd e. Agahiyên bêhtir li ser karê vê filmê û naveroka wê di rapora nûçegihanê me Şêrwan Mele Brahîm. Di berdewamiya encamdan û hunera kurdî de filmê Silav Pêşmerga yekem filmê sînemayê kurdî ye ku ji corê akşên wê bê pêşkêşkirin. Bêtirî saleke ya amadekariyên wê têne kirin. Biryar jî ew e di mehên bê de di meydanên sînemaya cîhanî de bê nimaşkirin. Filmê navhatî têkeliyeka di navbera dîroka şoreşên pêşmergayetiyê de li Kurdistana Iraqê, ew jî ew e ku fermandarekî bi qehreman di nav hêzên pêşmerge de piştî ku çendîn qehremanî encam dane çûye welatê Ferensayê, Lê piştî wê dixwaze vegere Kurdistanê û wê azadiya wî welatî bi çavê xwe bibîne. Ev film ji derhênana Hesan Elî ye ku derhênerekê Kurdê Başûr e, her wiha ji qaremaniya Ehmed Rambo ye ku ew bi xwe jî werzişvanekî Kurd e û çendîn xelatên li ser asta cîhanê di werzişa leşciwaniyê de jî bi dest anîne. Lê tişta balkêş ew e ku ne tenê ev yekem car e wekû akter di filmekî de beşdar dike, lê belê rola qehremanî û sereke jî dibîne. Her wiha ew bi xwe jî berhemhênerê vî filmî ye. بەڵام من ئەو چیرۆکەم بۆیە هەڵبژارد لەبەرئەوەی تانیم لە لەو چیرۆکە هەم وەرزشەکەی خۆم لەگەر کەسایەتی خۆم سوودی لێ ببینم لە بۆ دەوری ڕۆڵی کاکەشین کە لە فلیمەکە ڕۆلی کەسایەتیەکی پێشمەرگە دەبینم ناوی کاکەشینە. ئەزمونێکی نوێ سینەما بۆ من بەڵام من بەردەوام سینەما لە خەیاڵمدا بووە. Filmê Silav Pêşmerga gelek çîrokên jiyanê û şoreşgeriyê û siyasetê û akşenê jî li xwe digire. Ji qehremaniya hêzên pêşmerga û hezkirina wan ji aştiyê re û her wiha rêzgirtina wan li mêvan û rojnamevanên biyanî dema ku serdana sengerên şer dikin. I don't know how to thank you. ئەو تەقەنیاتی کە ئەکشنی پێ دەکەی لە کوردستان کەمە بەڵام یعنی وەکو مجازەفەک بوو من لەگەڵ ئەو ستافە بە تایبەتی کە ئیسراری بەرەمهێنەری فیلمەکە کاک ئەحمەد ڕامبۆ کە ئیسراری هەبوو لەسەر کە ئەو ئەکشنەی ئەنجام بداوە ئەو گروپەی کە پێشتر خڕمان کردەوە هەمووی اتفاقمان لەسەرەوە کرد کە بتوانین ئەو ئەکشنە هەتا دەرسەدێک نسبەتەکی زۆر لە ئەکشنەکەی بینینە دەرێ. You deserve everything you fight for. نivîser û sînaristê vî filmî yê bi navê Seîd Mehmûd ku ew bi xwe jî kurdekî Sûriyê ye, balê dikişîne ser wê yekê ku ew gelekî kêfxweş e di filmekî bi vî awayî de beşdarî dike li Herêma Kurdistana Iraqê. Kesek li derekê, li çolekê, li sehraekê bê xwendin, bê seqafet, bê mesreh, bê sînema. Nabe raqisbalê wê bibe DAIŞ, wê bibe terorîst, wê bi tişkî wilo. Hek divê bi raya min hemû hikûmet yanî ji cebhê bêtir bifikirine di aliyê yanî roşinberî, aliyê hunerî. Sengerên şer. Û bereyên berxwedaniyê di nava Kurdan de her hene. Filmê Silav Pêşmerge jî dixwaze vê yekê bi daxuyanîkirin ku her çend Kur şerkerên gelekî qehreman in lê di heman demê de hezkirina wan ji jiyana aştiyane re ji her tiştî bilindtir û meztir e. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr. Bi rapora Şêrwan Mela Brahîm em gihîştin dawiya bultenê nuha jî dubare kirina ser nûçeyan. Kuştina mîrekî DAIŞ'ê li gel danze çeteyan û rêzgarkirina 60 sivîlî li bajarê Minbicê. Çekdarên Îslamî gundekî Efrînê topbaran dikin û li Helebê kuştina 47 sivîlî bi bermîlên rejîmê. Piştî şerê wê Orient News yekem car derbasî Nisêbînê dibe û Erdogan bê HDP li gel rikberiyê dicive û di heyva bê de seredana Rûsya dike. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena îro heta bultena siba her şad û bextewar.